Jiyana te vê gundê de çawa dimeşê? Tu çi karê dikî? Gundê de ez piçûkahiyê mawênê ereban bîm. Ez gelek milê botan mam. Erebê me diçûne Iraqê, ez mawên bîm, ez mame Cizîra Botan. Piştê piştê ez eskeriya te dûnemekê bîme muxtar, muxtarê gundê. Piştê muxtariya xwe de bîme başqanê 72 muxtarlixê me hene. Ez wê derê Girmîşê Weqfê bîm, Sosyal Yardımlaşma Weqfa ê me yardima xelkê dikir. Niha ez emeklî me û mal rûniş me û heywancîlixê ve uğraşmıştım. Cin hûn gelek xel yardimê bide te, ne? Min gelek yardım da xelkê. Tu emeklî bî yani? Belê ez emeklî bîm. Xwedê selamet. Xwedê ji te razî be. Mico gundî û cîran û hevala got dengê wî jî gelek xweş e. Mico tu ji me re welê kurtê çend kilama bijî em gelek keyfxweş in. Çend lawjekekan yê berê telefon çi nebîn kehniyê gund de hebîn û qîza dema dilê gencan ketiba hev evîndarî kiriban bendey keçikê digot yey kurik digot derdê xwe tînane ziman. Ya ez ê bûwe çend kelîmekan bêjim ez jî ya Kerem ke. Sax bî. Ax heylo delal heylo delal heylo delal Min got çiyakê cudî lo mîrê çiyan Wela wezê xwe deme hewalekî bilind jûr da fikir me geriyê guvendê Ax min re benê lê kita spiya Wela wextê çavê min nav çavê reş û bejna zirav dikevê. Mîna befra çiyayê melazgirê tava temûz û tebaxê lê bidê. Ax wela dilo cîger lê me heye weliya. Ax heylo delal heylo delal heylo delal lawkê digo îşev hato lo lo şeva xêran. Erê dayê rebenê min dî keşe û metral. Ax min rebenê lê meşya wan dêran. Wela wez evdalê Xwedê wê hingav Tirkê xilqê delal bejna zirav bidim. Ax heta ser singê me bê xewerêna Ax lê tewroyo bêran. Ax heylo delal heylo delal min got keçikê digo îşev hato lo lo şeva înê. Min ê dêne Xwedayê destekî sar û cemidî hate nivîna min bi evdalê me bi rebenê. Ax min dê wêranê lê min bi goyînê. Wela min got qey gede lawikê min e ev e heft sal e çûye welatê xerîbê. Ax min nezanî kurê şeytanê nelewetiye lê min dixaya pînê. Ax heylo delal heylo delal heylo delal keçikê digo xwinîka şewitî bila bişewitî lê nîvê dinê. Tu çi karê dikî birayê Salih? Xweda em çi karê nake em badê xwe ve uğraşmış bin. Na bes paza. De bila Xwedê selametiyê bide. Tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Weydî roja te çawa dibûre? Xweda hemû îşê malê, îşê derve yanî gûbe ye û poye ye û baza û. Mana birayê Salih ev e nîr bûye. Ço te ber te, te lingê ser lingê rabêtî, bolingê te pişta xwe dayê bolingê tu ji xwe ez pês xwe yekî. Herama Xwedê be hey tu biçî nêv pês hey te îşê ji vê malê re kirî. Wûçe? Ka aha mana tu dibînî. Ez xelet im, birayê min ka were vê dê. Birayê min were vê dê. Ev e mala min nîne. Were. Were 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 were. Tu serê xwe kî ez xelet im. Ne wî tu rast bêje. Ne waya. Ha nîve hey vê pidewizî wî guvê da. Ve nîve ço efendî bere. Bir direh pas vê guvê da bisiye hîs. Heram be hey biçine pês. Ne çwe. Ma ne beliye. Guvê da dewuz. Hey ne doyî. Yanî dibîjî qey ez nizanim. Hey tu zane hey tazer be hîs dewuzî bî. Hey nêv pês da biyan hûn kupalê wî dest bî sayê wî pî bî hespê wî bin da bî dû berê gund digeron hûn. Yo ne ne sene ne sene ne beda çi ser fazla çi ev çi Tu çi karê dikî? No ya ez rîme hoy hoy ez hoş. Xwedê tu ji nejwî kêmtirî. Ma ne tu jî nîga rast bî. Ne ez Tu feqî. Fazla bir sürü ne sen ev Hûn birê hevî. Xwedê hûn tu birê hevê bî xêretî. Evran beşiyet xwedê roz roz bi cay xwedê roz bi. Ma ez xelet im. Ne wallah. De bila Xwedê xêretê bide heve robin hûn jî wey wey hecî wey senor nêv gundî û cîrana bigerin. Ha çünîne. Ne waya? Yê we hene no hacî lewz hene robe hacî şeva xerabet. Yê wî nîne. Vallahi yê wî jî hene. Ne waya. Yê wî çend in? Yê wî çar bin. Yê wî çar in. Yê te çend in? Yê wî pênc in. Pênc in. Ne. Yê te pênc in. Bora pê ne berkeve ne tu biçî ne berkeve ew biçe ne waya. Pazê usta pazê we wey dî. Ne waya. Beşivone. Ha. Ev lewazê mod beron lewaz moda ew moda ne. Behsê mal da dike. He. Ha ha. Yên mal da yê dermale lewaz hûn dibêjin. Bi ca yên ber pazî çend hene? Yê berşivane sada. Sada. Lema tu alî xwe kerdî kî. Ben hacer diye ben içip diyorum. Yê berşivane. Çay vez xwe nabijî ko çayê jî vexwe. Yani bu gudi şomine hacı de çiğ Ne nem çay no em çay em çay me gava dî vexwe ez derdê te nebîne tu her hebî xotirê te. Sen çok Ev xwe fesadî me kî bes e. Temaşevanê hêja hincar ca em holî henego dikîn yariya dikîn hûn bît cana bikenîn jiyan ne male ne waya. Vallahi waya. Devlet tu saxbî xotirê heve. Çavê me xêrê xwedî. Xotirê te. Sen çok. Der nekeve ji derve tovê bide te. Şiko cello qemere birê xwe daye gund. Da pazo. Xuşka me. Ne me temaşe bikî kes me nabîne. Niho birê qemerê presa. Cami televizyonê de yeydi. Ne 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 ser me bikî kes me nabîne. Yê me temaşe bikî tine ev ê me bibînin. Bece tu bede berî xweş ew nexweş. Valla bêrî xweş e. Ne waya? Xwe. Tu çend faza dikoyê rojê bidûşî? Ez 200 fazla duşe. Valla maşallah destê te sax biyanî. Tu tam bî bêrîvanê tam tu tam elmî bêîşî. Ez rast tam alimi me elhamdülillah. Ve çend sala işê beriyê tu dikî? Xuda ve 40 sal ez bêrî me. Emrê xwe te de bêrîvanî. Belê. Lema tu hulî mehdê te xweş e û tu sala xwe tu. Şu mehdê hewa em nîbî dibînî nîbî nobîn. Ela devê milatê vê de girtîne. Yên milayên beytuşa ve Hakkari Şenova Uludere Şirnex Cizîrê nebayînin yani hemî milatên vê de gava dijî manî zaman dayikên me xuşkên me hemî devê û kefiya çi rahat vê de girtîne yani sef çi ew çi adet e. Em adetê me we ya. Ne xwedê nêva malê de jî weliye ne tûzê. Nîve malê de jî em wane. Mêvan jî bên em wane. Zamanê berî we çê biye. We. Ama hê adet var. Ama adet we ye. Serbest nebîne. Serbest nebîne. Jinik devgir tisbehîne. Ez bêje em ê vê adetê xirab bikî ona. Ne ola em xirab nekin. Xwedê ki hema taze bit inşallah. Xuya. De bila Xwedê selametiye bide te. Tu her hebî. Zarokê te çi işê dikin çi karê Xwedê zarokê me êk hoşvane ve berpazı. Belê. Êkê jî üniversite xilas kiriye Xwedê çi iş nerakiriye ê jî güvenlik e. Baş bawer bike yê şivan yê zanîngah xilas kî pê te işê wî heye ve. Belê Xwedê işê Ne wî weye fikir. xeyr. Belê. Yani milyona zanîngah xilas kirine bes mal dane yani tu işê bikin nîne. Berçavê min e mal dane dibîne. Bê temaşevan hêja way hûn dibînî ev delavê avê ye. Mih hemî hatine avê vedixwin. Ava xwe vedixwin û diçin bêriyê û şîrê wa bidûşin û dîsa birê xwe dide va çûlên he vê xwezaya xweş digerin. Bes kêmaya vê de herî mezin av vî gundê de tunîne. Zaten navê ser e. Yani dew mû voda digerê ev av tenê vê de mû dibîne. Navê jî dêm gosinê ye. Yani dêm avayê tunîne. Bes ev av tenê ev jî ji gundê Zaxost kete 17 kîlometro vî milê hetê û hûlê mih vedixwin avê. Delavê avê û piştî ji ava xwe vexwin û yê berê we bide bêriyê. Bêrîvan jî wey hûn dîmena de dibînî hevalê qemerecî nîşeha bike. Bêrîvan wê de hemî hêviyê ne qazên xwe bidûşe. Çend nêrînên we em ê bisînîn, em ê gotinên we bêriyê de jî bisînî. Halê te, keyfa te. Başı çıkışkın çan. Tu saxî, spasî te ke. Em nikoyê serê yekê bigî, maşallah te serê du bizna girtiye. Tu jî hatiye ha. Em hîre bîne bel. Navê vê biznê çi ye? Saraş e. Ne pınar. Navê vê te kiye Pinor? Belê. Bi heçî navê we Pinor be aciz nebe nebijî navê heywanekî ye Pinor. Ne xêr. Hema îşla heçî navê we Pinor me temaşe neke. Ne waya? Belê. Ez bijî Saraş e. Hema mehdê jî Xwedê mehdê jî nexweş e. Sankî nexweş e ne waya? Belê. De bila Xwedê selametiye bide Pinora te. Sergirtin xweştir e an tu budişî xweştir e? Kî jî xweş? Sergirtin xweş e. Ne waya? Pêtir ew diwaste ne waya? Belê. Rasta. Tu işê xwe zanî lema tu hatî serê birî hema tu bes serî digirî yanî. Belê. De bila ma hema ji belê tu nikoyî kelîmeyê di dirêjtir bikî hema her belê ye ya te. Bêrîvanî çawa çi tu ji me re behsa bêrîvaniyê bikî. Xwedê xweş e baş e. Em gel hejê nekin. Ne waya? Ne. Hûn ev nifşê nuh hij bêriyê nakî ne waya? Belê. Hûn dibêjî zehmet e îza ye. E îza ye wala. Ne waya? Belê. Hûn cana va dema mehên biharê hûn va zûma digerên va zozanê an hûn nagerên mesela? Ne xêr zûma me heye em çine wê. Wê de xweş e jî ne? Belê. Temaşevanê hêja xwişka Sumeyra ji belê naderkeve. Hema ez ê bîjim ew ê bîje belê û belê tu sax bî Xwedê rehetê bide te. Tu sax te. Xwişka min Xwedê rehetê bide. Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Handan. Helbê? Handan. Handan. Xwişka Handan bêrîvanî Tu ji me re behsê bikî jiyana wê çawa ne, xweyekê napê çawa ne? Wela xweş e, bêrîvanî xweş e, em hecî dikin, em sûrek dîtin belê. Ve çend sal e tu bêrîvan? Ev ez sê sal e. Sê sal. Belê. Xwişka min ve 40 sal e jî vê de bêrîvan hene ne weye? Belê, ez bîgoyê. Tu hê nigohatî, tu he, tu bîgoyê. Belê. De bila Xwedê quwetê bide. Nexwe tam tu elim angî bêrîvanî. Belê, çok şükür. Ne weye? Belê. Pekî bihara geyayên xwarinê yê hûn dixînê panîr de navên wa geya Yên voz û mozozan hene. Hûn kî ji geya dixînê panîrê xwe? Em mendê têxinê, sîrkê têxinê. Belê. Mende sîrke em wan têxinê. Peki ev zozanên he navên wa ev çi he navê çi ye tu ji me re bijî mesela? Xweda wan nizanim em hêj Hê tu nizanî. Belê. Tu du berê xwe navê wan nizanî. Em gele nizanim. Tu ne ji vê gundê yî ma? Belê laz vê gundê me. Pirs bike xwişka min tu bizanî xweştir e yanî mû bizanib baş e. Belê belê. Xwişka Xezal, wey Xezal gê vê deşta holê xweş, va bêriyên heda, jiyana te çawa dimeşê? Jiyana min zav xweş e. Belê. Vêca ez dibêje xwişka Xezal, tu ji hemî bêrîvana jîhatîtî lema tu hatî serê bêriyê. Ewla jîhatî me. Ne weye? Yanî hema tu jî xweş ke ez jî xweş ke. Ha xwişka min rojê 250 didûşî ka tu çenda didûşî? Ez jî 200 didûşim. Ne weye? Belê. Em ê îro 200 miha danî vê dê. Ka kê pîşo kê bidûşe? Ê wilo bilo em bêne yarişê. Ne weye? E. Xwişka min eve raqîbê te derket. Dibêje ew nikare 200 em ê bê yarişê. Belê bas tabî em em ser çirt kendî koy de diçitin ha. Ne weye? Wila. Wila ew jî rast e. E. Bas niha stav biya nîvek. Stav biye lema. Belê e. Hene gotiye holê hevalê me temaşe ma yê me temaşe bike bikenin yani. Tamam belê. Te va tapkê hekî va bû bez. Xwedê bû zivistanê şewatê em dibe. Belê. Welye dibîje kuçê hovînê bo vî kodînê yê lazim bibe çile û konînê. Ne waya? Eynî wisa ne. Va da jî zaten zivistan e her demê yanî em pêtê ji hewe re girîng dar in û tiştê şewatê ne. Ne waya? Eynî wisa ne. Bêje zehmet e ne zehmet e li te ji guvan? Wela zehmet e govê dibirin zivistanê. Havînê ji bo şewitê dibe bo zivistanê. Agir xweş digirê va tavka bêje. Belê. Ev yê pazan e û yên çêlegan e? Yê pazin e. Belê. Bes vê de aliyê me kişand, milet vê de şûna dehlgên xwe, razgên xwe, baxçê xwe bikin, pêtir dişewitînin. Belê. Eynî wisa. Yanî baxçe nareşînin, bal bikî meyvên wê, tiştên wê ber tu zibil bireşînî, bacan in, xiyar in, bîber in, pêtir heşîntir dibin, ne weye? Peynî reşînin, yê guhuran tînin, yê pezi. Xwe mesela te ev a, roja êdê tu çûyî te genim çandî û te nereşandî û te cût kirî, gelê Temaşevanên me pî dikenin, ez zanim. Bije meseleyê dî tu ji me re bîjî em gelê keyf Ser îro bêjî îro. Belê kerem ke. Îro bi xwe ye. Belê kerem ke. Çend alim hene yê ku Quran xwendî nebêje ev dînsiz e îmansiz e. Belê. Ez xulamê wî yê elîf û bê jî xwendî. Belê. Yê Quran xwendî, yê hec kirî hemî jî çavê min in rihê min in. Yalaniz zeman hatiye. Zeman hûlî dixwaze. Belê. Îro Kes nika rastiyê bêje. Mela jî nika rast bêje. Yanî menfîet nahêle rastî bê gotin. Ha. Camêrek bî, sagiyê wî hebî, gelek heşt sayê xwe dikir. Belê. Gelek. Nû jî hina wele hene 800 dikin. Xwedê hina bavê xwe xistiye hezûrê ev yê sa xweyî dikin. Ew jî heye. Rast e. Vê cihana însan heye xestelixa wa saya gelek heşt sayê xwe dikir. Sayê wî mir. Mir robî şûşt, kefin kir. Belê. Bir camiyê şûşt. Bir nê ziyareta misilmana veşart. Kêr jê re vedan, navê wî ser nivîsî. Gundiya got em qebîl nakî, çûn cem melî. Got dînê me de ev tişt nîne. Saça nêv ziyareta me veşartin, em qebîl nakî. Melî got rêkin pê wî pîsê bilo bêhir. Kew kî ye? Melî anî camiyê, mizgeftê. Got kura rast e ev mesele, te sayê xwe nêv ziyaretê veşartiye, şûştiye û kifin kiriye û wek însangî. Got belê ez benî, gî dilê min sayê min vabî. Got vêca sayê me hingî hej me dikir hingî me hej sayê xwe dikir. Got sayê me dibirê nêv ziyaretê got îşaret dida min me îşaretê hev fêm dikir. Çi bigota min fêm dikir min çi bigota wî fêm dikir. Got li min kir wesiyet got min li vê dê veşîre. Got ji xwe du wesiyet li min kirin sayê min. Got piştî mirina min vê bikin. Got belê ve yek melî gotê. Ya dî çi bî? Got ez ê paşê ji te re bêjim Seydo. Got na wila aşiq cimaetê de bêje. Got sayê min got hezor dolaro jî bide melayê gund. Ha. Got kuro ka wê kitîba saş me re bîne em lê birênî. Wila çû elîfbêt kewî da dest feqê wî. Lê rênî got sayê te pûstê wî çawa bî? Got ez benî Seydo pûstê wî spî bî. Got kepiyê wî çawa bî dûra devê wî? Got reş bî. Got çavê wî çawa bîn? Got zer bîn. Got guhê wî çawa bî? Got yek difs bî yek bilind bî. Got bûyê wî çend santêm bî? Got bîn metre bî. Welhasil uzunluxa wî çend bî? Got ev qas bî. Got he Xwedê ji te razî ev et vê dê dev heye. Got ev silala sayê eshabilkeyf e. Got heql tu heqlî mal mîrat got te gotibiya min min bizaniya got min ê bişûşta. Got gundîna rabin herekê tûrbekê şekir bikirin em biçî serxweşiya vî misilmanê he sayê hal û mesle ve ev sayê eshabilkeyf e. Xel ji Yemenê tê ziyareta wî sayê. Got 600 sala ber serê eshabilkeyf nûbet girtiye. Tabî heqê vî heye ev zilam heqlî ye. Û sed dolar ji kîz min jî qub kê ser çêke û rehmel dê û bavê hazir o. Vêca mela jî çavê min îro 9000 dolara distînin, 5000 dolar distînin. Ê mecbûr in. Sa jî bişûn, kûçka jî bişûn. Tu sax bî, spasiya te dike. Her türlî mela mecbûr e. Pera distîne, çi bikî gunehî. Xwedê quwetê bide te. Tu ji kî va tê holê? Ez mala têm. Tu çi va biçî hespê bûste kurtan kirî û nezîne jî kurtan e. Belê. Ne waya? Navê te bi xêr? Enes. Enes tu her dem pê hespê bûz holê digerî a? Belê. Ne waya? Belê. Maşallah tu holê gelê xweş çî bi ciha ji xwe hebe tu nekevî jî. Çi lê ne? Ne waya? Tu holê çû de çû de bigere tu îro çû de çû de gerî yanî dorûberê gund. Dûrge toza deketin. Ne waya? Belê. Miletê vê de hemû çi wextê derket bijî em toze derketine yani em nû derketine. Sibayê heta niho jî tu derkevî te bijî em toze derketine. Dev ji vê tozebîna xwe berdin. Bijîn ve saet ye ve nîv saet e. Ne waya? Belê. Tu çi karê dikî? Lebê. Tu çi îşê dikî? Dem tune ken hema bi xwe digerim. Ne waya? Belê. Bes tu digerî? He. Wala hey biqedê bawer bike ji Xwedê. Hespê bûz bin te de Tu deşta payîzava dajû, heta gola hespê reş, gola çaliyana Emer Axa û pê hespê bûst û bigere bawer bike dinya de ji wê xweşî tune ne. Belê. Tu her dem xêr û xweşiyê de bê holê. Xwedê şer razî be. Malbat çi îşê dike, çi karê dike? Xwedê Aîla te? ne pazı ve. Ne weye Belê. Bizin in an mihin pazê hema? Hem mihin hem bizin. Navê te belê. Tu bes naçî nêv pazê hema tu bes digerî an? Tişmanov pazı jî kê. Tu çî nêv pazê? Mico vodok birî hene nîne pazê hewe naxwe gurî. Vodok gurî hene naxwin. Îsal neketine cik. Hûn ev miletê wanê hemî devê we girtîne çovê we tenê vekirîne. Gundî, cîran, temaşevan hewe nas bike. Devê xwe veke welî ho welî. Em şerm dikin qedrê Na na tu dayika min hema şerm neke ez jî kurê te me devê xwe vekin kefê xwe lê rehet girê bide. Vek Eh dayika min. Dayika min devê xwe veke gundî û cîran te nas bike ho welî. Ha holê tu bêjin ya dayikî ya xwîşkî ya botanî. Ha holê ne weye? Geleş temine. Em tên vada carna hemî çi devên dayikên me xwişkên me girtî ne. Belê. Û heft sala xezîr û xesî xwe bijî naxî bi dibijin şerm e. Erê wallah. Û yê me tişt welê nîne yên me pişte ne welê. Belê. Dev ji sinetê berdin, bista bin, nêv mileto de bin, nêv toplumo de bin, devê xwe vekin, nêv xezî û xezî xwe rûnin, çayê vexwin, xornoyê vexwin, hev re rabin, ne weye? Erê niha weye. Erê pîşon hûn welê bî. Em yê berê ne em we nîne. Xwedê wê edetê em ê xirab bikî, ne baş e? Ha belê. Dê biçî kû dê nihûn? Ez çime bêrê. Ne weye? Çend pazê te hene, çend mehê te hene? 58 şêst e. Ne weye? Xwişka min 50 50 ye 60 60 e. Tu te ji ma ji bîr kiriye. Ev hê min çinînin ez wê kirê da. Ne weye? Erê wallah. Xwedê silametî. Tu vê dê kirê dayê xanî. Erê wallah vê kirê da. Xanî neyê te ye? Ne wallah. Ne wallah. Ne ne şêx ne mala Avrasê ne. Em gundê xwe. Ma vêca madem şêx e hejikê xwedê ye çira kirêşta distîne hûn bila kirêşta nastîne. Na wela qusê nerê ne xwedê camê biya yê kirêşta nastanda. Madem kirêşta distîne xwedê ne camê re. Ê ne hema her tu duayê we bike. Dişte rozî bim geleşte. Vêca kiriya te çi qas tişta distînî şêx? Kê bê min hindikê dimistîne. Mesela? E mesela ez jî caran çî didemê. Mesela ji xwe zaten exlebên şêxa hiş xwarinê dikin. Xwedê tu çi bidî we Xwedê nabijin bibese. Ne weye? Hene ji we ne hemî çi. Hene hene şêx hene ez destê we moçî dikim. Sankî welî değerlî ne, comêr in. Yên baş û xirab hemî dere hene rastî ne dayî. Dengê botan ked û xebatê xwe payîz ava gundê Dêm gosinê ne. Çend dayikên me, xwişkên me em ê vê de çendê pirs şop kî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja be. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Eyşe. Xwişka Eyşe Xwedê quwetê bide. Xwedê ji te razî be, Xwedê silametiyê de te we, hîn xêr bên, ser çavê min bên. Jiyana te vê gundê de çawa dimeşe, çawa diçe? Jiyana me zor dimeşe. Jiyana me em îşê gundan zor e. Em pez doşin, em nan pêjin, em Çina zozanan em îşê wesa dikin heme. Pîşberê dîmena ve pîşberê dîmena ve ne hewce em bijî em nan dipêjin. Xwe temaşevan dibîne em nan dipêjin. Nan dipêjin. Î zorê îşê me jiyana me piçekê zor tê. Bo hindekan zor tê ema bo me qolay tê. Em qolay dibînin vê jiyanê. Nanê xwe bide cê em agirê te jî nebûre. Wela yek şewat jî temaşevanê hêja. Kostirê mêvana canê mêvana sax be. Eyvallah canê mêvanan sax be, mêvan ser çavan be, ser. Tu ji vî gundê de yî her dem an tu ji gundê dî hatî be? Her dem vî gundî de bîme. Tu ji kî miletê tu xwe bidî? Em dibêjin Osman Begî, eşîreta me dibêjin eşîreta Osman Begî. Em belê. Nexwe ev eşîr ne li erde ne li ezman e, hewa re ye. Wallah eşîra me heye, eşîra me boş e, zehf e, milê Botan heye, milê Cizî heye, her derê eşîreta me heye. 20 sal ez li Botanê digerê Ezman Begî, dayika Eyşe ez nigo nehewe dibînim. Ez nigo bide seh. Çevra gundê me navê hemû Osman Begî ne, eşîrata me navê eşîrata me Osman Begîyan e. Beg in, eşîrata began e. Em ezmanê xwe li dêj neke, Ezman Begiyê xwe li me betal ke. Dana tu her hebî. Xwedê ji te razî be, tu ser çavan bî, be me eşîra xwe berze nake. Tu zanî tanûrên Botanê Ser erdê ne. Ev he bin erdê ne. Çiro bin erdê vane? Walla hema me û he dîne ne cem me û heye. Qet ew noke ne cem me bin erdê de çêkirine. Cem heme dinya sor e lema bin erdê va çê. Erdê çê dibe belê. Me ser erdê bi zaten germ nabe. Walla ser erdê be em nizanin lê pêjin germ nabe befir cem me tê dem zivistana me dem me. Ser vê qesê bin erdê be. Belê belê dem me ser vê çendê bin erdê de çê dibit. Xiştê ji te razî be. Zarokê te çi karê dikin çi? Wallah zarokê min betal in yek xwe re grevo heye yê dê betal xwe re bûşayê me îşê pazna zî heywanî xwe xweyî. Grevo he diçi ber pez yanî sadece şivan e. Belê diçite ber paza şivan e rebenan îşê gundan weye ti çi ewê wan çi nîne. Em îşê gundan dikin îşê heyata me jî ev heye. Her hebî Xwedê quwetê bide. Xwişka min avê te bi xêr. Ka tu xwe bidî naskirin. Hatîce. Hatîce tu çawa yî tu baş î Ez Xweda me te me Xwedê ji te razî be tu baş î. Tu ji vî gundê de an tu gundê dî hatî? Nexêr ez vi gundê me. Ez hem kîça vi gundê me hem bîka vi gundê me. Belê. Tu jî eşiya ne li erde ne li ezman e. Belê. Û ber tanîrê rûniştiye. Belê. Gundê dêm gosinê. Ne av e em vexwî û ne konî ye. Ne rûbar e ne weye? Belê. Ece bawer bike dema dibêje dêm gosinê, bîra min gosina ke têrê hat ya cindî Hecî Şekî ya Şêx Mîso wa ew jî jîrgî ne. Bêje wê de avên wa, kaniyên wa, rûbarên wa yanî mo dibîne bêje dêm gosine wê de bes gosinê ye. Bîra min ew hat. Belê. Tu ve vî gundê de tu roja te çawa dibûre? Xweş dibûre tema em şûlî dikin. Ew çi ne bêrê em jî mal de yemekê şûlî dikin. Tu jî çi bêrî ye? Nexêr ez mal de me. Tu keçikû gihî dema. Belê. Em mal de şûl mûlî dikin xesiya min çi te bêrê. Hema şûlê me roja me. Tu zanî pez biduşî an tu nizanî? Nexêr ez çêlê duşim belê pezi niza duşim. Ê çêlek jî wey pez hema eynî ye an? Ne wila neşim pezi duşim. Em ê îro şiyarê xwe hazir ke îro em ê biçî bêrî em ê te bielimînî dotina bizina û miha jî. Ne baş e? Bila em biçin. Xwişka Eyşe izna te heye welî? Belê. Erê belê ez nom heye hema her zaman ez nom bilo bê ser çava. Ez nom hebre cem gel min bê tem çi. Nanê xwe em ê bipijî û temaşevanên hêja em ê xwişka xwe bê em ê biçî bêriyê dotina paz em ê nîşa bikî ge îro. Ne baş e? Bila bê em biçin.